Leşkerê Roj 42emîn salvegera koçbarkirina Barzaniyê Nemir vejand. Di yekê Adarê de bi boneya salvegera 42 ya koçbarkirina Barzaniyê Nemir û bi beşdariya piraniya pêşmergeyên Leşkerê Roj, beşê ragihandin û rewşenbîriyê yê bi ser Leşkerê Roj ve 42emîn salvegera koçbarkirina Barzaniyê Nemir di hemû baregeh û seraya û fociyên pêşmergeyên Leşkerê Roj de vejandin. Her wiha çend gotinek û hejmarek ji helbestên netewî li ser jiyan û kesayetî û kar û xebata Barzaniyê Nemir ji alê pêşmergeyên Leşkerê Roj ve hatin xwendin û pêşkêşkirin û di merasîman de yên vejandinê de wefadarî li ser rê û rêbaza Barzaniyê Nemir ji aliyê Leşkerê Roj ve hate tekezkirin ta ku miletê Kurd bigihe mafê xwe yê rewa li ser xaka xwe. Dengê Kurdistanê Iraqa.